Kevir û bager û veger bo Îrfan Amîda. Li ofîsa Amedê rast hatim li wî şairê çav ewravî, li xweşbêjê ilm û îrfanê. Digot, Lo çi bikim, qedera min e işq û şe'r û bêxewî. Nameyên nabersivin tên ji çopên neşûştî. Qulingên şîzofren hew hêlîna lê dikin li kint û taldeyên bajarê ji ces û ayînê. Li ser dîwaran ragehandina dîmenên derizî. Min qasek ji piya bi heyranî lê nêze kir. Xwest ez bibûrim ji wê pira li ser huzn û hêvî û henûniyê. Maçikîm ji wî dilê av vexwarî ji qelenderan. Piştre bi pistepist min got, Fermo, kerem ke here pêş em biçine Zarem ya pêşengeha şehîdan. Li wir e raz û peyam, li wir e ragihan lo çend ciwan e dilê wargehe ji işqê re.